Ednan Bozan serkirdeyê ENKSê di nava Kobanê baweke rasta xwe dê digel me de be dawê rewşê taybetî jî Kobanê dewrûberê nû em ê behskîn. Birêz Bozan gelek spas ku hûn digel me de ne. Em zanîn ka rewşa nûke li dewrûberê Kobanê ya çawa ye, ji çi alîkî ve hêriş têne kirin, hewlên rawestandina şerî hene? Roj baş ji bo Kurdistan 24 û kemaşivanên hêja, selametî û aramî ji bo xelkê me û miletê me û devera me Kurdistana Sûriyê ku rastî îro tundî êrîşeke dijwar tê, bi rastî karîsetek li ser xelkê me û miletê me tê bi taybet îro li Kobanî. Ro kilîk bi kilîk dor pêş dibe û dorê Kobanî tengtir dibe. Ew êrîşên hanê bi rastî heta nihanî em kar bibêjin rewşa Kobanî wek bajar, wek gundewarên dorê Kobanî ewaya heta nihanî aram e di alî ewlahî de tiştekî wa tune ne. Ew êrîşên wan gihane ew gundên başûrî Kobanî bîtirî wê ji riya a Infor û wê de ne vir de heta niha tiştekî derbasî vî halî derbasî gundên Kurdan ew wek em dibêjin safî gundên Kurdan li vî halî nebûne lê tim û tim ew pêş da tên Ji bo temaşevan zanibin, xelk zanibe ew êrîşên wan hane ku tên piranî wan di pêş wan de ne ew êrîşên ê artêşa Sûrî ew ceyşê erebî Sûrî ku nav li xwe dikin îro êrîşê devera dikin. Ew bîtirî xwe ew kesên hane li wê deverê ew kesên nişteçî wa gundana li wê derê Berî ku bi saetan ew ceyş bigê wê derê, ewana çekê xwe derdixin, ew berê gişkî bi çek in, derdikevin û dibê me va kontrol kir. Ji bilî ew enasirê wan, ew endamê wan ê hane ku di nava qesedê bûn ê ku ne kurd in, ewana jî li hevalê xwe diqulibin, Ew ê hane ku ino nav lê dibûn ala esas ino ew proja Uxuwet Şuûb û Biratiya Gelan ew ê hanî ku hat xuyakirin û derketin di fişenga yekê de ew feşilî û hat heqîqeta wan hat bêlikirin û heqîqeta ew kesên ku Wê projeyê wehmiya hane ku ino xwe wehimandin, ew heqîqeta hîro ji xelkê ve ji xeberên ku hat naskirin, hîro tiştê ku tê xwestin ew yanî devera kurdî bi tevayî, Kurdistana Sûrî bi taybet jî Kobanî li pêş karîsetek heqîqî ye bi rastî hîro Kobanî va sê rojên wê di şevê reş tê kehrebe tune ne, av qut bî wê hemî tiştên li Jiyana xelkê rojane gerek ew pê tiştê gerek qut dibin û kêm dibin wê wê xilas bibin ji ber ku Kobanî hat qutkirin ji kanim bibêjin ji jiyanê tevaî ne ji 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 bajarokên kurdî û ew ê sûrî ji ber ku Kobanî hemî tiştê xwe tiştê xwe ku Rojane li gerek bin ji ji derva tînê tê çi berê ji Minbic bû bê dawî bû Reqa û û Qamişlî û Hesekê dianî dihat. Îro ew rêyana bi navbera Kobanê û derdora xwe bi tevaî hatin birîn. Îro Kobanî wek amî tê dibêjin munezile veqetiya hat ji dinyayê gişkî bi tevaî. Kobanî hesir dibû di navbera çel pênceh kîlometrekî de. Îro dibê ku Hellek ji vê halê re tudexulekî dewlî ew hêzên navdewletî ku bi rastî çawa ku berê Kobanî ji wê ezmahanê hat derxistin ew di 2014 de îro eyne nefsa wê halê tê xwestin ku tudexulekî dextek dewlî çêbibe ku ev mesela hanê bi diyalogê hel bibe. Baş e, ser tedexuleka dewlî berêz Ednan wisa zanyarî hene têne behskirin. Hêzên hevpeymanê, hêzeke nêvdewletî nû ket nêvbera HSD û bi taybetî jî çekdarên artêşa yanî Erebiya Sûriyê rawestayne ji bo ku nêvbeyinkariyê bikin. Bi taybetî jî ez behsê aliyê Sirînê bikim. Çunkî HSD çendîn hêrişên wan a li wêrê têk dayne. Çi zanyariyek li ser vî babetî heye? Rastiyek heye bo vê rewşê? Heta niha tiştekî li ser erdê ino ew ya tiştek nehatî. Ekîdkirine heta niha tu dexulî hanî li ser erdê ku bibêjin wela va sekinî tune ne ji tenê yanî ê ku zanyarî li dest cem me hene bi tenê ino ew dibêjin ew wana êrîşî vir dikin û dixwazin derbasî devera me bibin ji ber ku ino berê xelkek hinekî hebkî rehetî li cem xelkê çêbû. Ew rêkeftina a ku li Hewlêrê çêbû, ew rêkeftina tişkî cî rehetî li cem xelkê çêkir ku ino wê ka bi bi rêkeftin ino ev mesela hil bibe û bi diyalogê piştî ku hat ragihandin ew ra rêkeftina hat hilweşandin bîtir metirsî li cem xelkê çêbû, bîtir qeleq li cem xelkê çêbû. Tiştekî dixwazim ji bo temaşevana bibêjim, ji bo xelk zanibe, ji ber ku metirsî bîtir li cem xelkê hê, Yanî zanyarî cem xelkê tune ne. Kesekî ser yanî berpirsên ê ewlahî, berpirsên ê rêveberiya ku Kobaniyê rê bi rêva dibin darin, dernakevin, tiştekî ji xelkê re nabêjin, heqîqetekî ji xelkê re nabêjin, xelkekî ku biteminînin, xelk bimînê di di ma di malê xwe de, di cî xwe de. Banga me wek Encûmana Niştîmanî Kurdî em bi xelkê xwe re dibêjin. Ser vê nezelaliyê bi taybet jî ku berçavên xelkî nediyar in. Nav Kobanê de çi çêdibit? Koçberiyê dest pê kiriye, rewşa miroviya çawa ye? Min min ê va bigota ji ber ku xelkek nizanê wê sînor li kur bê, wê li kur bisekinin, wê heta kê derê werin, ew gundên hane ku nêzîkî ew gundê ku nêzîkî xeta em bibêjin muwacehê bûn, gundên başûrî Kobanê ew ê di nav hev de bîtirî wan gundan bi alî Kobanî ve hat, Xelkek li wê derê ji heqî xelkê ji ser zarî xwe û nefsê xwe û jiyana xwe bitirsê lê em ji xelkê xwe re dibêjin nehe dev ji malê xwe bernedin dev ji jiya ji milk û malê xwe bernedin wê yanî çareserî ki bê dîtin Talî talî yanî wê berî xwe bi ku da kin, xelkeke wê berî xwe bi ku da kê. Her çar hêlê Kobanî dorpêçkirî ye, li xerbî Kobanî alî Kobanî çemê Firatê te dî ji wî halî Cerablûsê ew ji xwe leşkerên ku nav li xwe dikin ew leşkerên ê wetenî ceyşên wetenî ye. Li alî rojhilat yanî va li vê derê nêzikî 25 heta 30 kîlometre ew jî nêzikî mê li Kobanê re. Her wiha va hat ku ji alî başûr de jî ew tengayak çêbû lê xelkek bi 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 tirs e xelkek ji ber ku Kobanî bi taybet berê karîsetê ku serî Kobanî de hatin ew tiştê ku serê Kobanî de hatin ew terora ku hatî û koçberiya ku çêbû xelkek bi tirs e careke din ew musîbeta ino serê Kobanî de were ji erkêkî navdewletî exlaqî ku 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 kanibe ev tedexulekê bikin wek tenha gotiye Hevpeymana Navdewletî çin çin dewletên xwedan bandor li ser doza Sûrî û xelkê dewleta Sûrî kanibin zextekê bikin ev hala yanî bi riya diyalogê hil bibe ti carî di di dinyayê de çekê pirsgirêk hil nebûne wek gotinek Serok Barzanî hê dibêjê bira bi dehê salan diyalog bibe û saetekê tenê ev şer nebe Şer xerabî bi xwe re tînê tê, kuştinê tînê, talanî tînê, wêrankirinê tînê tê, her ku darê ev pêkhatîn Sûrî xelkê Yani madem şer çi çareserî nabit. Eger vegeriyana ji bo mêza danûstandinan hebit. Bo nimûne hîn weke enekesê dê digel kê rînin. Yani eva hikûmet ev reftarên tênekirin naçi bid bêne qebîlkirin ne cara yekê ye jî dubare dibin bi berdewamî. We bawerî bi vê hikûmetê heye hîn gel rîn nexwarê danûstandinan bikin bi rêka gotûbêja çareser bikin vê rewşê yan jî rastî pêtivî bi nêvbeynkariyên aliyên nêvdewletî heye? Mamoste hîro li ser erdê heye ew dewleta hanê bawerî pê hey pê tine ew ya dibê hêzê navdewletî dibê ewana her Teref ilzaman bibin bi ew bi rêkeftinê hane ku di navbera wan de çîbî paybendî rêkeftina bibin, deriya rêkeftina diyalogê bi navberiya hêzên navdewletî dibê ku ewana wê bê seknandin. Hîro em mesîrî xelkê, em mesîrî xelkê, miletî me, xelkî me, yanî belkî bi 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 sedê hezaran xelkek hîro di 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 îstînfarê de, em mesîrî wê xelkê gişkî bibînin ji mesela çekê re, Ev ya jî ne helek e, ev ya jî çê nabe ji ber ku ino ti carî çekê ti hel nane. Rast e dewreke çekê hê ji bo paristinê mero ji pê nefsa xwe û erdê xwe biparêzê lê ne ji helê re wê diyalog ew ya wînê were dibê tiştên siyasî lê rêkeftinên siyasî çê bibin ku ew rêkeftinên siyasî têkevin pêş rêkeftinê eskerî. Lê mexabin hala Sûrî piştî rûxandina rejîma Beşar el Esed Çi kesên dewletên xwedî bandor li Sûrî û çi sulta Sûrî a demkî her tim û tim çek dan pêş hala siyasî, çek dan pêş diyalogê, ew. Wek bi erebî tê diktin el bidayat el xati'e netayicê şaş bi xwe re tînê tê. Destpêkê şaşî dest pê bikî wê wê netîca xwe jî şaş be. Diyalog ew a ku dayîn û standin ew a ku xelkê û miletê xelas bikê û û karibin aramî ji mentiqê re çê bikin. Îro tu dibînî ev dîmenên hanê ku derdikevin ew dîmenên ku bi rastî yanî fi'len bi şeklekî ne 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 merovetî tê lê nêrandin. Baş e em dibînîn nûke gelê Kurd li hemî navçeyan ser asta cîhanê jî yanê bo piştgîrîdana Rojava û berxwedana Rojava yek deng in yek dest in. Em behsê aliyê siyasî bikîn nûke hîç peywendiyeka we digel êdî berpirsên Rêveberiya Xweser heye aliyê dî ku civîneka bi lez bête encamdan derencamekê wê hebit aliyê siyasî Kurd bibine yek bişên li beramberî van hêrişa bi rawestin. Mamoste, ême wek aliyên siyasî her tim û tim di dayînstandin û û her tim û tim di tewasil û bi peywendî bi çi hêzên siyasî li ser erdê û ê heyî û partiyên siyasî me qut nekirine, her tim û tim me Çi car ne qut bîne, bes ez behsa evî demî dikim. Hîç danûstandinek destpêkiriye bi taybetî jî di van sê hefteyê du mehêkê de evan şerê ku Şêx Meqsûd û Eşrefiyê destpêkirî heta ku nûke Li ber deriyê Kobanê ne. Van rojan de danûstandinek çêbûye aliyên siyasî pêk verîne xwarê. Dîtin, dîtin çêbûn, dîtin çêbûn û belkî dîtine dijî ku çêbibin ez nizanim heta niha hîn ti soz jê re nehatin dîtin. Dîtinên siyasî çêbûn tedî Encûmana Nîştîmanî Kurdî, Rîaseta Encûmanê û PYD ew Rîaseta PYDê bi hev rûniştin. Hat zelalî hat gotin dibê ku ino em Wek Encûmana Niştîmanî Kurdî û PYD û partiyê heyî divê ku lêvegerek çêbibe, divê ku ew biryara biryara hebûn û tinebûna xelkê a şer û ne şer divê ne di destê alîkî siyasî tenê de be, divê alîn siyasî bi tevayî ew tehemila mesûliya xwe bikin. Dibê ku ewana jî vegerin, dibê ku alîn PYD û kesên ser wê ve dibê ew jî vegerin hadîna xwe kurdîn, partîn kurdî ew wehma hane ku digotin ew uxuweti şiûb û biratiya gelan û dev ji qediya kurdî beredan kirin xizmetî wê projake ku ku ne proja kurdî bû hîro li ser erdê îsbat kir dibê ev heqîqeta hanê Xelkê me bi tevayî zanîbê em li havîna xwe kurdî, li li devera xwe kurdî em paristina karibin mafê xwe, hiqûqê xwe ji derîn di derîn partîn xwe siyasî û xelkê û miletê xwe re bikin. Di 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 riya vê ew şandeke mana nîştîmanî û alîn siyasî û PYD şandeke kurdî ew ji konferansê 26 ê Nîsanê hat ji piştî biryara Konferansê 26 ê Nîsanê bû ku diyalogê ji bo mafê Kurdan li li bi Şamê re bike lê mexabin heta rî hîro Şamê ti rê li viya diyaloga siyasî venekiriye divê ew şanda bê têkeve hereketê divê ku Şam ew şanda hanê pêşwaziya wê bike ku li ser mafê Kurdan dayîstandinê bike. Lê wek nêrîna me ez dibînim li vê em wek Kurdên Sûrî em lêvegerekê ji wê şanda hanê re çêbikin, ew şanda hanê a diyalogê ye, a dayîstandinê ye, lê ew şanda vegerê li ser esasê li ew yanî dayîstandina di 2020 de çêbûn, wata ku gava me li hev dikir ino em lêvegerekê Kurdî çêbikin, Wê çaxê gelek xat xal hatin avakirin lê mixabin neçûn sêre neçûn sêre dibê aniha lêvegerek siyasî ji Kurdan re çêbibe hîro rewşa Kurdan nema ew rewşa hane ku em bibînin li hêvî gunê kê pir bû gunê nê kê pir bû. Hêviya wê ye ke ew yekbûna siyasî çêbit lêvegera siyasî bi taybetî jî biryardan ser paşeroja tevaya Kurdan Rojavayê Kurdistanê Bakur Rojhilata Sûriyê bête pêkînan berêz Ednan Bozan serkirdeyê ENKS'ê hîn ji Kobanê digel me dabûn. Gelek spas bû.